Bismillahirrahmanirrahim. Ez dixwazim ji we re li ser meyve hinekî behsa heq û neheqiyê exlaqê rehmanî û exlaqê şeytanî bikim. Eva îsot e. Her wisa ev jî îsot e, du hev îsot. Yekî şîn, yek sor. Eva jî sêv e. On wekî din temamê meyvê dinê li gora viya serzewatê dinê li gora viya hûn qiyas bikin. Zêvîkî te heye di nava donmekî erda tu hem îsota dajo û hem jî darê sêvayê hem jî darê hûrmû porteqalê heye. Her yek ji vana em bê axe av û tav e. Gıda vana axe av û tav e. Lê tu mêze dike çiqas tav lê dixe, çiqas germayî didê, îsot tûj dibe, sêv çiqas tav lê dixe, erdê wî xurt bi em bivê gübretê de hebe, zibiltê de hebe, sêv tama wî şêrîn dibe, porteqal û her wekê dinêne. Avekî, tavekî, axekî tu lê mêze dike her meyvekî bi şeklekî tam û dêja wî heye. Sedê meyveya çi ye? Sedemî Xwedê Teala ev karakter dayê vê meyvê hanêne û ev em bê marîfet dayê va meyvana û ev wezîfe dayê wana ku gava çiqa tav lê xwe sêv şîrîn dibe, çiqa tav lê xwe germ bibe, eqa îsot tûj dibe, her wisa çiqas tava zêde hebe lêmûn tirş dibe. Her wisa însan jî Xwedê Teala xweliqandî lê Xwedê Teala du hev karakter dayê însana. Xwedê Teala du hev marîfet dayê însana. فَاَلْهَمَهَا فُجُورَهَا وَتَقْوَهَا Medin nefsa însan da hem gunehkarî û hem jî teqwedarî bicî kirî. Ji bo ku însan ji bin exlaqê şeytanî derkeve bibe xwedî exlaqê rehmanî, Xwedê Teala alîkariya wan kirî, ev Qur'ana hane şandî, da ku vê exlaqê hane vê Qur'ana hanêna bixwînin li heyata xwe tetbîq bike têkî icraatê, da ku ji bin exlaqê pîsê gemarê şeytanî derkeve bibe xwedî exlaqê rehmanî. Meyve jî dar jî bi erd û asman tev Xwedê xweliqandî, em jî mexluqê Xwedê ne. Lê ji bo xatirê ku em di bin karakterê xirab da, exlaqê xirab da, pîs û gemar da em nemînin, em bibe însanê qenc û baş divê tu vê Qur'ana hanê li heyata xwe tetbîq bike. Em tenê din ji xelkê re divê, din ten gotinin divê em hem bixwîne, em hem jî